Salvegera duyemîn di ser rizgarkirina Kobanê ji çekdarên DAIŞ re derbas dibe. Partiya Çep a Kurd li Sûriyê festîvalek li dar xist û tê de bîranîn û rêzgarkirin nirxand. Di vê festîvalê de gelek partiyên siyasî yên Kurd beşdar bûn û gotinên xwe xwendin. Em dixwazin rojê hîro em Kurd gî bervehev werin û em dixwazin di rolê Sûriyê de em cihê xwe bigirin. Yanî bû viqas sal şer dibe ku em rojê hîro bervehev nên û cihê xwe negirin em di misteqbel de em nikarin tiştekî li Sûriyê ava bikin ji gelê xwe yê Kurd re. Bajarê Kobanê di 27 heyva çileyê paşîn de hat rêzgarkirin li ser destê şervanên Yekeniyên Parastina Gel. Her wiha piştî rêzgarkirina bajar, hêzên YPG û YPÇ di gelek operasyonan de beşdar bûn, wek operasyona rêzgarkirina bajarokê Sirrîn, Girê Spî, Bendava Tişrîn û ta bajarê Minbicê. Di heman dem de şervanên YPG û YPÇ di nava refê Hêzên Sûriya Demokratîk de di operasyona rêzgarkirina Gundewarê Bakur û Rojavayê Reqayê de jî beşdar in û şerekî tund li hember çekdarên DAIŞ'ê pêk tînin. Serkeftineke herî mezin e piştî şerên Kobanî û gelek deverê dîtir. Ev tê diyarkirin kî ku YPG û YPJ tenê em bibêjin ji bo xwe tenê nakin. Ji bo gelek kesî dîtir jî dikin. Ev di vê derê de mesela em bibêjin derdora Tebqayê de dide diyarkirin. YPG tenê wê di em bêjin xeta sînorê xwe de wê nesekine. Ew ê her bi her gav bi gav bi pêş de here. Çi li Reqayê be, çi Deyra Zor be, kê dera Sûriye dibe bira bibe, ew ê gav bi gav pêş de here û wa gelê tê de û wa deverên tê de wê rêzgar bike. Ê tabî niha Reqa de jî meselen hêza YPJ rolê xwe yê pir girîng tê de dileyze. Tabî girîngiya xwe ji me re pir giran e. Ji ber bi rastî jî yanî jinên Şengalê ku di Reqayê de tên firotin, hêşta jî şar'a de û sûka de tên firotin. Ê em dixwazin xwe bikînin wan jinana, destê xwe bikînin wan jinana, bin zilma DAIŞ'ê xilas bikin. Li gel pêşketinên leşkerî, saziyên sivîl ji rêzgarkirina Kobanê de nehatine rawestandin û li gorî derfetên heyî kar û xebata xwe berdewam dikin, bi taybet şaredariya Kobanê. Her wiha bi alîkariya Desteya Ji Nû ve Avakirina Kobanê, tevahî wêraniya encama şerê DAIŞ veguhestin dervayî bajar û kar û xebat di taxa nû bo malbatên ku malên wan hatinî rûxandin de berdewam e. Dorê du milyon û du milyon nîv ton me enqad ji Kobanê rakirin. Badê me enqad rakirin me bi dest bi ewa kir, projeyê xwe me çêkirin, me bi dest pê kirin. Bînê projeyê meselen taxê nî em bê Heyî Cedîd. Ew ya xwe 128 şiqe ne. 128 şiqe 16 binyat in, 16 kitle ne. Dorê 12 kitle jê qediyan e. Çekdarên DAIŞ di 15 heyva Eylûla sala 2014 de êrîşek mezin ji her sê aliyan de bi ser ve Kobanê de pêk anî û di çend rojan de tevahî gundewarê Kobanê û ta 70 ji sedî ji bajar xiste bin kontrola xwe. Li hêzên YPG û YPJ her wiha bi piştevaniya hêzên Pêşmerge û firokeyên hevgirtina navdewletî di 27 heyva çeleyê paşîn sala 2015 de tevahî bajar hat rêzgarkirin ji çekdarên DAIŞ û piştre dest bi rêzgarkirina gundewarê Kobanê kirin. Baran Misko, NRT, Kobanê.